Gelê Kobanê bi xem û nerazîbûneke mezin pêvajoya hilbijartinê parlamentoyê ya ku duh pêk hat şopan. Diviyabû ku ev hilbijartin daxwaz û hêviyên gelê ji bo demokrasî û azadiyê nîşan dide. Lê ji standarên rastîn ên demokratîk dûr bû û ev ew daxwaza gelê bajêr yên ku ji bo rûmet û azadiya herî mezin fedakarî kirin nîşan neda. Tiştên ku Kobaniyê di van hilbijartinan de dît polîtîkayên dûrxistin û bêparkirinê yên ku gelê Kurd bi dehsalan kişandibû anî bîra mirov ku îradeya gel bê parastin ma. Kişandin û diqewime niha dervayî dervê îrada gel tevayî yanî gel bi bi tevayî gelê Kurd bi çî qebûl nake û û jê dûr e ji vê pêvajoyê dûr e derve ma yanî yanî niha wekî întîxaba tê kirin întîxab a gel e gel tê tune ne yek ê di diya meselen di di Sûriyê de tê Tê naskirin Kurd qewmiya di diyan ser asê Sûriyê tevayî neh kursî ji bo Kurda dane. Yanî terî kêm gerek e sê çel kursî ba mere karibe bigota demokratî tê heye, bigota çekî wek hevî tê heye û ne kesekî bi wan re dayî sadin kiriye heta gel wan nas bike. Ser şasî derketine. Ser şasî bi navê gelê Kobanî derketin mesela bo mintexibînê me û her wiha Hesekê, her wiha Dirbêsî û her derê jî yanî kesê ku li ser navê Kurda derdikevin Kurda temsîl nakin. Nakin. Em bê çima qebûl nakin? Wek mesela guna wata guna rejîmê ew sîstema li me tebiqandin. Guna rejîmê belkî bi şeklekî elmanî bû, bi şeklekî behsî bû, berçav bû lê hema va jî hîro bi şeklekî dînî hatine kesan va hişbarizê dikine di demê ku wa demê ku wan însanan dikine hundirî meclisa di Şamê ye em ji vî tiştî hîro em qebûl nakin. Pêra tiştê dî jî em kanin bibêjin. Niha hîro wek nêrîna min ez wek însanekî welatekî ji hundir Kobanê de ciyan dikim ew kesî hane derxistinî ew kesana bû 14, 15, 16 sal ne di hîsarê de em di Kobanê û di va şeran de va çemberan de me va kesa derdora xwe nedîbû. Ku va kesa ji bo kê derxistî û kê ew kesa derxistiye.